شر û pevçûn li Kobanê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên terorîstên Daişê bi çekên giran berdewam dikin û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê gundê Helbelûr yê bajêr topbaran dike. Li gorî çavkaniyekê ji bajarê Kobanê koçekdarên terorîstên Daişê îro sibehê gundê Tilşeîrê yê li Rojavayê bajarê Kobanê topbaran kirin û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên giran bersiva wan çekdaran dan û çeperên wan li gundê Helbelûr yê Rojavayê bajêr topbaran kirin. Ji aliyekî din ve fermandeyekî hêzên Pêşmerge li Kobanê ji Arkerê ragihand ku îro jî şer û pevçûn li Rojhilatê bajêr berdewam kirin û hêzên Kurdan ziyaneke mezin gihandine wê rêxistinê. Salim Ramadan fermandeyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê ji Arkerê got ku îro li taxên Rojhilatê bajêr şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên YPG bi piştevaniya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi çekdarên terorîstên Daişê re berdewam bûn û di encam de gelek çekdarên Daişê hatin kuştin. Salim Ramadan her wiha ji Arkerê dazanîn ku hêzên Kurdan li taxên Rojhilat du kolan ji Daişê rizgar kirine û 5 termên Daişê ketine destê hêzên Kurdî û diyar kir ku di van her du rojên bê de wê hêzên Kurdan pêşketinên baş bi dest xwe ve bînin. Di derbarê lev û tevgera balafirên hevpeymaniyê û êrişa wan li ser baregehên Daişê, wî fermandeyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê got ku îro demjimêr 4.5 êvarê bi dema Hewlêrê balafiran bi du moşekan Rojhilatê bajêr bombebaran kirine. Şeva borî jî çekdarên Daişê bi hemû coreyên çekan ve êrişî navenda bajêr kiribûn û hêzên Kurdî bersiva wan terorîstan dabûn û hejmarek ji wan hatibûn kuştin. Her wiha balafirên hevpeymaniyê pêgehên Daişê li aliyên Rojhilat û Rojava û başûrî bajêr bombebaran kiribûn. Ev nêzîkî heştê rojan e çekdarên rêxistina terorîstiya Daişê êrişên xwe li ser herêma Kobanê dest pê kirine û ji wê demê ve jî şer û pevçûn li wê herêmê berdewam in.